Rabbil Alemin Surat Ali İmran ayata 92 dibêje Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allahu Ekber. Rabbil Alemin gotî hind nagehne dereca el bir. El bir merteba geleka bilind e di beheştê de li def Rabbil Alemînî. Rabbil Alemin got hind nagehne vê mertehuya bilind, merteba huya bilind heta hind tiştên hejê bikin Bidin fî sebîlillah. Çimkî gelî bira wextî mirov xêrekî diket, merdîniya xwe diyar diket, ev xêra bê beramber e. Dê çi mizgeftekî ava key bi komeka para. Ev koma para te ji berîka xwe derê xist, te ji xezîna xwe derê xist bê îwaz, bê beramber, dil pê divê. Tu mihtaca nesaxekî yî, mihtacî emeliyatê ye, emeliyata wê bi çend milyonan e, bi komeka para ye, bi çend deftera ye. Dê tu çî van para, van deftera deyê dibêje here xwe emelî bike. Dê dê çi te ji derve xwe emelî ket, bê beramber çi nake te destê te de. Bes ev e def Rebbil Alemîn tê te nivîsîn bo te. Ecrê te li def Rebbil Alemîn tê te nivîsîn. Lewma Rebbil Alemîn got hînk nagihene merteba el bir, merteba bilind di beheştê de, heta ew dilê dilê ew tiştê dilê te hez bike, tu bo rêka Xwedê Teala bidey. Aha ve merdînî ye, ev e exlaq e, ev e wekî ulemayê me dibêjin el kerem we sexawe, aha ve ye sexaweta însanî, kerema însanî. Ne tiştê te mal de kevin bitin, Tu şînî xêrê bike tu bîjî ez sî merdim. Ne tu mehfîra te li mal bê ser û ber bit, tu biçî mehfîrekanî bînî bi kirî bi xwe bi raêxî, tu bijî malê, bijî eyalê xwe ew mehfîra me ya kevn ev bi te cîranê me yê mihtac e. Ev e ne merdînî ye. Ev e ne ewa Rebbil Alemîn di Quranê de behs kirî merteba el bîr ne. An jî tu bihî birincêk, birincekê baş, birincekê lawî sîkê de ka kîs birincê baş e mirov hecê diket bixwe, tu bixwe bîniye malê, birincê erzaqê an birincekê di kujîkî de, sitla birincê di kujîkî de bê serûber e, tu bijî bi te feqîr û jar e. Ev e jî nemerdînî ye. Xêr e. Ne ku ne xêr e, sedeqe ye. Siheta te xwe ji Xwedê xêra te mezin bike. Bes ne merdînî ye. Merdînî ew e kî Rebbil Alemînî diyar kirî. Tiştê dilê te hecê bike tu bidey. Qemîsê te yînî ye tu bide feqîrekî. Qatê te yînî ye te bixwîne te da mihtacekî. Ev e merdînî ye.